Temaşevanê me hêja. Îro dîsa bi bernama Zembîlfiroş bi em bi hev dû re ne. Û îro mêvanekî me ku bi salan e keda wî di nav çand û hunera kurdî de heye, hunermend, dengbêjekî pir hêja li vir amade ye ji bo we, hunermend Elî Tîco. Hûn bi xêr hatin. Û malbata wî û dîsa bi alîkariya hunermendê me, sazbendê me nî hêja Arif Hebeş. Hûn ji bi xêr hatine. Em niha stranekê ji Apê Elî guhdar bikin û em ê dû re jî sohbeta xwe berdewam bikin. Bele Apo, hûn ê niha ji me çi bêjin? Strana yekemîn. Me ser xwesteka milet e tabî we te jî tu xwe Spas dikim, sax zanê tu kê çi bixwazê pey. Welle hema hûn çi bêjin ji me re xweş e. Em guhdar dikin. Sax be. Li hemû rek derin ser vî aşî he? Belê, belê. Hûn ê kîjan stranê ji me re bêjin? Ev strunekek navê xwe Xemê zanin. Xemê, ne Xemo, Xemê. Ev meqamê xwe ye ana ji we re pêşkêş bikim Guhdarên ezîz. Ê nêzanim zanim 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 belkê nezanim vê dîsa bê min zalim zalim. Ma we nêzanim nê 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 hay lê lê xemê zalim hay lê lê hay lê lê lê. Heta roja qeyametê bi dîndarê rgezkirina lêva dinarim. Lê hevalê dinalim lê hay lê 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 lê. Berxê were xwe mede ber barê aşiqa tê bişewitê tu nikanê rakê. Ediya xelkî xwe yî delalî nidigihê nabînim barê aşiqa yî giranê tê di bin de bişewitê. Hevalê xwe mede gelek bû gira min heta carî cihê ne nidigihê ez jî bi salim. Lê hevalê te canin ser takî rabê nidigihê ez jî bi salim berxê ez jî bi salim lê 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 lê. Berxa min ê ti keça zengin û xane danaye xezanya dinyayê li ser min qişte girtiye tenik halim tenik halim. Berxê tê bi deqimê zemin çabin û bilûze bîstanê miksî heta naka bi qerpanem. Tê bi qondirê Helebê bi zilbendê Diyarbekirê heta naka bi şekalem. Lê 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 lê. Dijmira xeberê dişîne dibêje mila nebe zîkalim e zîkalim. Hezar ya qiyametê qirika qiyametê ava germ kefa sabînê berxa min ê kuda herê ez hevalim hevalê ez hevalim. Nebira bibe ew cîgî kurdayê ersiz. Temaşe raz xezal e. Min ev nedar û çayê di kurda kevê min hêkê ez ê ji dil da jê re bikalim. Berxê edibêm ger tu ji destê min bifiltê. Ez ê tirbakê bi xweşiya xwe ji xwe re bikarim ay lê lê ay lê lê ay lê berxa min ê ay lê lê ay lê lê o. Xevê te zê kar kirime necîsana berxê necîsana. Ne ji berê de gotine birîna li hevala wek qulika kendana kendana. Sir û esra te min re kirî bî hikmê çend sala. Lê be wela min ê bîyê hikmê çend sala. Lê erebê dilî min bi te dişewitê di destê qirêşan de ye. Dewafî basikin aşkera û vemana vemana. Berxekê te raste were destê xwe destê min de xwarinên eşandina nanê bi zil ji me re ne gerek e. Werin serê zozana rê min û te dinirin em ê herin nav hevala berxê nav hevala lê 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 lê. Di van zemanê de çelengê zêde ji me re ra negerek e çimkî em bê xwedî ne. Çelengê zêde li serê me re dibe bela lê lê hay lê lê hay lê berxa min ê dibe bela dibe bela. Ewanê tu xwe nas neke ji min re bê xezala çolan û newala lê lê ewanê newala lê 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 lê. Te qîmeta rengîna xwe nizanî di derketiya wan û çona. Te ne gunê bû ji xeşimiya xwe te tirba xwe bi destê xwe ji xwe re kona ji xwe re kona. Bi berê bi te re gotiba dermekeve nav gundê meyfeziya da ser qota piştevana. Rind binê te guneyek ketî devê cîran û hevala. Ji wan bîna te ra silat û sibhane la lê lê hay lê lê hay lê berxa binê sibhane la. Lêvanê bi ser wa gotina min de min rokê bala xwe dayê ji hereta jorê de dadikeve navê mala. Wa hemezê gulê mar mînane herêrê hindî daketî ser nav kela. Biskê herêrê daketî. Ketine ser paşena lê lê ay lê lê berxa min ê ser paşena. Wextê giştî tenga min ewdalê xelkê gelek bi gira min re derbas bû ez para te fikirîm. Nava kiran û kemera qilinca xelkê delal meşa xezana. Xwedayê min bi qereç çêkirî uzr tê de tune ne heta tu biqê xilxana. Berxa min ê xilxana. Şeritiye oqçê qondirê dadigerine erdê dimeşê kêliya vînê bi telvîzê erdê kar dike maşella lê maşella. Nemibana Xwedayê qeheriye çing û pêşirê radibin û datên min nizanî hatiye sêr çi bela çi bela. Wexta tenga min re derbas bûye min xwe wenda kir serê min de hêj û eqil û sewda nema. Berxê ji min ez ê ketime herba gewrê kar misxab lê berxa min ê herba heft dewleta heft dewala vanê heft dewala. Min got belke bi ser min de hatine şikir dadanê fem û mitir û ziwas kêşa. Lê berxê ji min ez ê ketime mereka çayê zêtinê gewrê kar misxab. Berxa min ê herba heft dewleta heft diwana. Ji min ê bi ser serê min de divê xurindê topan û teyara şîqirtê bermî aşkês û mitirloza. Lê berxa min ê bewirtê gulê şerefnana şerefnana. Têrê ezî nezanî xeşî min va emriya tewdal bû ji betarê min qedandî. Têrê eva qera xelkê minî delal xezala geline wana. Wa şîq şîqê te ku qilaqê min min nizanî têrê dengê xilxana lê xilxana. Dîman û demavê serê behrê berfika çêlê avinê çayê Kurdistanê pozê çêve. Ejdera bîrtin bêjdera bîme xuzrînekê dima nîsanê da bezropê baranê jorda tên têne xuyan. Elma zemherine helma bayê şerq û şimal naştera tûliyê devlibême. Ya dîwanê pozê çêve. Divekerê. Koçera jayla daşte rabime xezalika berê zoyê kara li pê bi bexa min Belê bavê Elî. Berê jî berî çend sala jî hûn hatibûn Ewropa û li wir jî çend bername televîzyonê we çêkiribûn. Ev çend salê we çêbû di nav muzîkê de ku hûn bi muzîkê re mijûl dibin? Merhebayê delal ê min ez danzdeh salî bûm qey birayê min dida tembûrê bavê min didayê. Belê. Ez danzdeh salî bûm dengê tembûrê tev li xwîna min bû. Belê. Niha hûn çend salî ne bavê Elî? Ez niha heftê ye. Heftê salî. Belê. Siheta we çawa ye? Hûn xwe çawa dibînin? Wele ji berî vê zemanekî Em bi heyata xwe nedihesiyan. Em bi umrê xwe nedihesiyan. Bes a niha ez cem xwe wele ez dibim ez 20 salî me lo. Îşallah her tim wilo bihisin. Bi xweşiya we bê. Musîqe bi xwe dermanekî cîneyê jî. Rast. Însanekî eleqetê xwe yanê dandinê standinê xwe bi musîqeyê têne re hebe. Gerek emrê wî dirêj bê. Belê. Bela terdînê. Heya vir em bi Hûn bi xwe li Efrînê çêbûnî yan hûn ji derek de hatinî wir? Na, em li Efrînê çêbûnî. Bavê we jî, kalkê we jî li Dibêjin ji Serheda hatine em. Eslî me Hesenî ne, Hesena û Umerê. Ji eşîra Hesena. Belê. Beş ev qedîm e. Belê. Va deng û gotin û deng û bêj û heniyê hincira ê gewriyê û. Belê. Tabî me gudarî pir sazbenda kir. Ya min ez bi xwe bi tiştê pê tesîr bîme, diya min rehma Xwedê li rê we bê, diya min dirûran di ber zarokê xwe re û ber keça re. Birayê min hemû çûn eskerê, hin çûn Îngiltêra, hin çûn Fransa, hin çûn Diya min tenê ma, ez biçûk bûm ez li cem mam. Em derdiketin navê baxa dera tema dêke û kezeba xwe wenda kirî û ji xwe re digazand diloran min jî pê re digiriya. Ê ji hînga de tev li xwînî min bûye hezin û stironek û loran. Stranê wenî ku hûn dibêjin tu stranê ku we ji wana stendibû hebû ya hemû ji cem we dest pê kir? Çawa çêbû? Stranê klasîk folklorê kevn. Belê. Wele hinek isronek hene ji deviya dihatin giştin me. Belê. Bela te dinê. Hinek jî heye di cih de heye yanê wekî va Meryemê wekî min bi xwe 103 kilam min çêkirî hene sirûnek. Belê. 103 min çêkir niha gelê kurdkî pî dibê. Belê. Belê. Ne fedî yanê ji min re ez dêndarê miletî xwe me. Çinkî ev malê kurd e. Ez sibe de bi xwe re bem axê gorê ez zalim im. Ez dixwazim ez ji we re birêjim. Hinek ji derve de me bihîstin. Hinek me gudarî musîqa kurdê me û Tirkiyeyê bi tirkî saz dikin. Em pir pê tesîr dibîn. Çima me bi çîka xwe de nas dikir va dengê kurd e. Rast. Ema bi tirkî dibêjin bila bêjin bes me nas dikir ev dengê kurd e. Wa denga jî pir tesîrê bi me kir û wê tembûrê wan jî û paşê em bi xwe miletekî yanê em birhanê ji bê dibin ji wa serêsînek heye wa pêşî bi pêşî. Belê pêşî. Bi şev bi ber guhê me re wî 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 em ji wir jî birhanê dibin. Tema dilê me tenik e. Ema kê bê xal em bin em heval. Belê belê. Baş e me ji temaşevanê me re me got ew malbata bavê Elî li vir e. Em dixwazin hinekî wan jî nas bikin û em ê dîsa hinkî berdewam bikin. Em pêşî ji vê hevala me a ku li tenişta we rûniştiye em dest pê bikin. Hûn û bavê Elî hûn çi hebin? Mîkrofonê hinekî nêzîk bikin ji kerema xwe re. Ya bavê Elî me. Em Em hatine demek xweş û baş bi hevde re biqedînin. Belê. Hûn jî strana dibêjin? Em jî strana dibêjin. Hûn ji xenî we bi zarokê bavê Elî çend heb hene? Zarokê bavê min gelek in. Bes ez a tevr mezin im. Belê. Ev jî kurê min e. Ev jî keça min e. Ez ê bêm ser wan jî Û hev jî birê min in û hev jî bavê min e. Hûn hûn çend heb in wek zarok? Zarê min Berkeş. Na ê ê ê bavê Elî. Ê bavê min em dew du Maşallah birak in û em çar xak in. 16 heme ji yek dê ye vana. Her hin ji hin ez ê xwe bi tenê ji yekê me. Bavê Ez wehîd im. Bavê Elî li vir tiştekî dir derket li ortaya me niha bê zarê me sine. Ez û birayê min em wehîd in ji dê û bavekî bes ê digî birayê min in ji bavê min. 16 xwişk û bira hene. Maşallah maşallah. Ew taqimê futbolê ji derbas kiriye. Normal e. Û ê min jî li belke ji Xwedê Xwedê ê we bê lê heft kurê min heft keçê min hene. Maşallah maşallah. Maşallah me reqem qiyasî birî. Xwedê wan bihêle. Xwedê ji we razî be. Nav zarokê bavê Elî di ji we pê bi kesî gostana dibêje hey? Wele birê min dibêjin, li tembûrê dixin, strana dibêjin. Çend hev ji wan e? Wele du di ji wa yek strana dibêje yek jî li tembûyê dixe. Belê. Stranê bavê Elî dibêjin ya ew bi rengekî dibêjin? Stranê bavê min ma em kêş kuhînin em ji ba wî dibin hew tûrasê me ye, hew arşîfê me ye. Belê. Baş e. Xweşbînî we bê. Baş be. Em ê niha cezaroka jî nas bikin hinkî. Ji kerema xwe re bid hevalê me nî di. Roj baş miletê Kurd re. Belê. Ez kurê keça bavê Elî me. Hûn neviyê bavê Elî in yanî? Neviyê bavê Elî. Hûn bi xwe jî strana dibêjin ya? Naam, em stranê jî dibêjin. Belê. Tu li sazê jî didê ya na? A, em bi xwe distirêm. Belê. Navê min jî Mihemed Fewzî. Belê. Em jî xizmetkarê miletê Kurd in, bes em muteesir ne teban. Belê. Arşîfek erîq li cem heye, kevn. Belê. Bavê me yanî va 60 salê wî di hundir xizmet xizmet miletê Kurd dike. Ê me jî va du sal in em xizmet dikin înşallah umir giştikî em ê xizmet miletê Kurd bikin. Hûn di nav xwişk û birê xwe de ê mezin hûn in? Ê tewlî mezin di nav xwişk û birayê xwe de du keç ji min meztir hene. Yek li bajarê Almanya ye, yek li vê dê. Mêrê xaya min jî ew jî alîkariyê strana dike. Ebdo Mihemed bi xwe jî ez jî mezinê kura me yê şebab e yanî. Belê. Niha ez dinerim ji eynê xwişk û bira yek xwişkek we li vê dekê yê Naam. û Ûsif jî Ew jî birayê we birayê yê. me Ji xenî we bi ê bira wekî din ku bi muzîkê eleqedar dibe hebe? Xayê min di du Muzîkê re din distînin. Suad ew li mal ne yekê mêr kirî zewiciyê yanî bi strana re ew jî dê. Xayê min va. Em ê niha bên ser wê. Ez ê gonel birî pirsyar dikim. Ê din jî bi him koma saz, him tiyatro, him mesreh, him em yanî kaîlak fenî muteesir. Bi remzikî Elî Tico li cem me heye. Em biçûkî de yanî bin tesîra bin tesîrê wî xwe de ne û em pir jî yanî mamoste Arif Hemis zanê li dewata li govenda ge ez distirêm mir dibêjin yanî hin ji derve tên dibên ma bavê Elî li vir e Elî Tico li vir e. Ma ê werin sekin e Mihemed Fewzî ye ne bavê Elî ye. Vê ca em muteesir ne bi edayê wî em Wê rengî jî distirê. Bin tesîr. Baş. Em bidin hevala me yê dijî. Belê. Nav. Roj baş. Navê we çi bû? Navê min Sultan Elo. Sultan. Hûn keçika hevala Aras in. Neviya Û neviya Hemedê Bavê Elî. Belê. Hûn çi dikin di nav malbatê de? Hûn strana dibêjin, hûn tiştekî de hûn dikin? Na, ez nivîskar im. Nivîskar. Û nivîsê we ser çi ne? Ez. Roman e, helbest e û çi dikin? Şair e? Na, şair. Şair, helbest. Û helbest dinivîsin. Belê. Û strana jî dibêjin ber yan muzîkê re eleqa? Hûn wan strana jî dibêjin. Helbestê we bi çi zimanî ne? Bi kurdî. Bi kurdî? Bi kurdî. Belê. Û bi tîpê kurdî hûn dinivîsin ya bi tîpê erebî? Bi herfê erebî hûn dinivîsin ya bi herfê kurdî? Helbest yanî Helbest, şair. Helbestên min bi zimanê erebî ne û bi yazê erebî. Aha, hem bi zimanê erebî û hem jî bi bi tîpê erebî hûn dinivîsin. Û bi ê kurdî heya niha we tiştek nivîsî? Ne walla. Heya niha. Ji bo çi we nenivîsî? Ziman têr nake, ji bo çi? Wallahî ziman têr nake. Ziman têr nake. Di demê pêş de hûn difikir tiştekî bikin ji bo helbesta kurdî? Înşallah. Li ser bisekin. Baş e, helbesta we mijara wê çi ye? Mewdûa helbesta we, şara we bêtir hûn li ser çi dinivîsîn? Yanî hûn. Î bêtir. Belê. Î bêtir. Li ser welat. Belê. Li ser îctîmaî yanî. Li ser jiyanê. Li ser jiyanê. Belê. Li ser atîfatê yanî evînê. Belê evînê. Belê. Ev sê her Yanî gava yekî kurd helbesta wenî erebî bixwîne wê jê fam bike ku ev ji destê yekî kurd hatî naskirin, nivîsandin. Baş e. Baş e em spas dikin em ê dû re vegerin ser we. Em niha xortê me nî ciwan cinkên bînar peyvin. Mîkrofonê ji kerema xwe re em bidin destê hozanê me nî hunermendê me nî ciwan Yûsif. Yûsif çawa yî baş e? Evana çî te ne tu wan karê li min bêje. Eva golê min e. Kalê te ye, bavê dayika te ye. Ew jî. Eva diya min e. Belê. Eva bira min e, eva xwişka min e. Belê. Mihemed dibêje dengê min pir xweş e wextê ku tên min guhdar dikin dibêjin qey bavê Elî yî. Tu çi dibêjî? Dengî wiha xweş e? Xweş dibêje Xweş ya. dibêje. Bin tesîra kalo dimayê yanî. Pir baş e. Tu jî li dirbekê dixînî? Çend sal çêbû? Sal nîvek di sal in. Sal nîvek di sal. Te ji kê ew derza dirbekê stand? Hîwayê min bi xwe re. Te bi xwe. Te wilo guhdar dikir bi guhê xwe te lê dida. Birê min ji min me ser dewre dibirin. Belê. Min gulê dina ez elmim. Destê ginde dina. Ew jî li derbekê dixîne. Ew li kû de dixîne? Ew jî li Helebê. Li Helebê di rê şahiya daweta. Baş e. Baş e spas dikim. Em bidin mamoste Arif. Mamoste naskirina te û bavê Elî çend sal çêbû teqrîben? 10 sal. 10 sal. Hûn bi xwe jî ji Efrînê ne? Erê. Berî 10 sal e we bavê Elî nebîstibû? Me bîstibû, bavê nas dikir. Bavê we nas dikir. Lê nêzîkbûna we 10 salê dawî. We ji dervî niha pê ve berê demiya berê we ti carî jêr lê sazê dabû? Li şahiya li daweta li derekê de. We berê hûn bi hev re xebitîn. Stranê wî hûn heme hefiz kirine em karin bibêjin. Taban stranê wî em gelkî lê dixin. Belê. Baş e. Spas dikim. Belê bavê Elî. Niha hûn ê ji me re karîbin çi bêjin? Lewê delal tim hezin nabe em li bira şêdê xwe bidiçirin li bira jî govenda xwe dikin. Belê belê. Em klasîkê cî hene, dîrokî hene, govendî hene, em tev li va xelkî xwî dî nayên em ew me vediqetînin bes nikarin me veqetînin her hewakê em xelkê dinyayê re ne bes ew ne bi me re ne. Mixabin, mixabin wila ye rast. Em dibêjin em birê hevdû jî me qebûl nakin. Me qebûl nakin. Çawa bikin? Em rastî bira Niha tê jî em destê aştiyê didin. Bendî wan kan binerin bê wê çawa çêbe. Wela vanê delal qey ma ji giya va xwe va dike. Navê zemanê kesî raketî tune ye. Belê. Ne ji dost û ne ji dijmin. Belê. Wela heqîqetê hemû zanin. Bes wextê rûyê ku ku ji heq gewrî ma ez ê çi bêjim te çi bêjî. Rast, rast. Folklor govendî, govendî. Baş, fermo bavê Elî. Fermo guhdar bikin. Maşallah 16 zarok. Ev çend carî hûn zewicîne? Ser tecbîra nekiriye bira. Na, ne serê min dima ya. Bîra mera dere. Evanê delal ka qelemek gerek ma. Ma defter jî ba me dengê ber xwe em karin niha binivîsin wala. Te te şahidê ticarî birî. Çawa mecbur mecbur derketim biza. Heval ji çê şar pîrekan işte. Ji wana hemû niha dijîn dijiyanê de? Na hin mirin hin jî rizqê xwe di cem min nema. Niha ji wana kes li cem te heye? Ah. Ca hevala Aras? Na sax bê. Rehma Xwedê lê be. Sax bê. Belê. Baş e navê 16 zarok, navê 16 zaroka hemû tê bîra te? Ê ne dibî me te min sebir kê ma. Hûn caran ji wextê ku çêbûn heme bi hev re mezin bûn yan ya herekê li cîkê bûn? Na na heval heme bi hev re ma emrî min 70 sal e. 70 sal ne dişixulim heta. Na qesda min yanî heme di malekê de bûn ev kes zarok. Belê belê. Problem mişkûlet navan de nediket çê. Na. Pir baş. Nema çê dibin. Ez efû bike biborîn ji gotinê ez. Ne rica dikim. Min hewna bi nesîheta û gotina û tabî bi sazê xwe û bi sozê xwe. Belê. Yani em karin bêjin her kurdekê me wilo 16 zarokên hebe pişta gelê kurd nayê şkinandin tu carî. Ne wilo? Way. Rek way. Kurê keça bûm yani min. Bibêr. Dekak. Hevalê Mihemed dixwaze pey bibe. Ez ez kurê keça bavê Elî me. Belê. Yani kalikê min e. Erê. Em bi hev re diştegelin em hevalê hev din. Belê belê belê. Ew vê rê vê rêya hevaltiyê wî ji me re çêkir yani. Baş. Ema ku çi bê hevaltiyê dike. Yani em karin bêjin bavê Elî hunermend bû lê di şexsiyeta xwe jî di ew hunermendî jiyan kiriye şexsiyet sendiyê. Di her Uslûbekî wî re yanî bi tebit wekî te gotî hevaltî bi me re meşand. Yanî em pê nehesiyan ino rûkê yanî ji rûyê Rebbê Alemê ino ew bav e ya ew cid e ya ew kal e hukmê wî kê bimeşê ew şûrê wî kê tenfîz bê hevaltî tune ye tim hevaltî ye. Baş spas dikim. Di dema we de wextê ku we dest bi muzîkê kir ew hunermendê kevn, dengbêjê kevn ê bi taybetî ê herêma Efrînê kê hebûn bavê Elî? Ê ku niha dijîn ya jî ê ku çûne rehmetê bi giştî? Wan şirnek bi xwe ê kevn Evdê min Hesen hebû ji Naza. Hesenê Nazê Hesenê Nazê. Belê. Evd birayê Hesenê Birê Hesenê Nazê. Belê. Paşê Hesenê Nazî hebû, ev na tabî destpêka îstroneka ser nêvî Kurdê Efrînê ev yan her dika xwe belî kirin yan. Belê. Ew gotinê xwe man ketin Xwedê Se'dê me bê arşîvî Kurdî tune bû. Belê. Lê di qafê me de ma, di hundir dilê me de ma. Belê. Uslûba we muzîka ku we çê dikir dengbêjiya we wek hevdû bû, nêzîkî hevdû bû ya? Em bêjin we her dar jî mesela eynî stran digotin? Stranê ku we digotin. Vanê miştera gotiye vanê dera vana isurneki di klasîkê digotin. Belê. Ya Ev ê sibik nikarî bigotin vanê ê. Dirokî yê kevin. Belê. Nêv ra tabî ser dila jî digotin. Dema te milet zanê. Niha girî ê heye hez dike ji girî, ê heye ji girî hez nake, ji ken hez dike, ê heye ji benîşt hez dike ma. Mal niha li Efrînê ya hûn jî li Helebê rûdin? Na em li Helebê ne va 35 40 sal e. Hûn li Helebê rûdin. Belê. Niha di vê rewşa îro de hûn dîsa dirin şahiya daweta govenda? Tabî heval milet bela xwe ji me ve nake ma. Belê. Bes ya min ji bi dêla min sayî ez narim. Bes heval jî zanin êgî derê ew usrunekina ew gotinê di usrunekê xwe de dibêjin saqim ez bi xwe heme. Behs bê ev xwe çimkî gotinê min in. Belê belê belê. Hema meqam bî hema şor bine. Hînka ji xwe re meqam çîçkê gewrî ne ji bo belê nekin fedî dikin. Belê belê. Ez pir kêfxweş im bi va xizmetî min ji Kurdan re kirî ger ji min qebûl dikin yan. Hemedê bêje hûn ê bên keçikê bêje kî can ji min. Ka Mihemed. Mihemed bila bêje. Erê Xwedê. Hûn ê aliyê hevdu bikin ya ew tenê dibêje? Em bidin Mihemed hela em dengê em li dengê wî guhdar bikin pir pesnê xwe dê hela ka em bêjin bê çi li ka em bidin bê çi bû mere fermo. Ji tûkida heyata min pir sûrey Derbal dilê min ketî derba şûrey Ji tûkida heyata min pir sûrey Derbal dilê min ketî derba şûrey Doktor û hekîm û cerrah digerin Birîna dilê me tê xuyan pir kûrey Doktor û hekîm û cerrah digerin Birîna dilê me tê xuyan pir kûrey. Dewrana min felek tim çep diftiley Çiman tu çê nabê yarê sûr guley Dewrana min felek tim çep diftiley Çiman tu çê nabê yarê sûr guley Dilê hate xayînê dikeley Ji te hez dikim way lê yarê tu bilbilê Dilê min jehra te dîlberê dikelê Ji te hez dikim way lê yarê tu bilbilê. Hebîna min va dinî wek vire bû Rojik tenê va dila qet şa nebû Hebîna min va dinî wek vire bû Rojik tenê va dila qet şa nebû Dinya tevda payîz bûne bihar bû Umrê rezîl bi hêztira derbas bû Dinya tevda payîz bûne bihar bû Umrê rezîl bi girî çû derbas bû Ji çûkida heyata min pir sûrey Derbal dilî min ketî derba şûrey Ji çûkida heyata min pir sûrey Derbal dilî min ketî derba şûrey Diktor û hekîm û cerrah digerin Birîna dilê me tê xuyan pir kure Diktor û hekîm û cerrah digerin Birîna dilê me tê xuyan pir kure. Zor zor spas kir. Spas ji we re. Tu dibê çi bavê Elî? Ne xerab bû na? Baş bû. Tiştik sendî yanî ji we. Na evela li cem te be. Hevala Aras. Li gorî we mero zarokekêkî hunermend be çi ferqiya wê, çi cudabûna wê heye ji zarokekî normal? Yanî em bêjin bavê we ne hunermend ba û zarokayekî diban ya jî bavê we hunermend e tehde we hat ji we em bêjin bav her tim ji derve be bavê me xwezî hema ne dengbêj ba bila çi ba? Walla bi xwe Turaz dewrek mezin dilîzê. Belê. Hege bavê me re ew diya me re çi bê merakê li ser wî tiştî derkeve yanê bixericê. Aîla me bavê min berî vê got aîlak fennî ye. Yanê çûçik mezinê malê gi fen di xwîna wa de hatî çandin. Yanî ji bav û kala da va tişta ji me re mayî em li ser. Yanî em karin bêjin hûn pir kêfxweş in ku hûn keça yekî hunermend in, dengbêj in. Belê. Ji ber vê jî serê we bilind e. Elhemdullah serê me bilind e, bi we giştika bilind e, bi welatê me, bi birêd me, bi bavê me, bes dewrê bav mekin dilîzê di tûrasê de yanî Piçik zarokekî ele li bavê xwe yanî derkevin. Berê jî tu carî we û bavê xwe bi hevdûr we stran gotibû? Na, cara ewilî ye di emrê min de. Emrê min 50 sal e. Xwedê hîn dirêjtir bike inşallah. Xwedê ji we razî be. Ez ewil me re ewilî li bavê xwe re distirê. Ez pir meraqê strana me bes ez pir fedî dikim el ba bavê xwe ez strana bêjim. Na bav Ê di dilê min de bavê Elî mayî. demokrat e û fireh e û zarokê xwe mezin Ê bi kirine xwe çî kirine. demokrat e bes em bi tonakî mezin bî ne wek cîlê naka ne wek zemanê me naka. Heya niha emrê min 50 sal ez nikam dîke li bavê xwe sekim. Baş e stranê ku hûn dibêjin her tim ê ê ku we niha hefiz kirî we ezber kiriye ji ber kiriye. Ê bavê Elî ya ji derve jî hene? Walla ê cem me ge ê bavê min in, me ji derve kes nebiriye yanî xelkê ji me biriye me ji kesî nebiriye. Belê. Zaroka jî zanîbû ku dengê we wilo xweş e ka bi hevala Keça Sultan min jî dengê wê xweş. ez guhdar bikim. Te zanîbû ku dayika te wilo xweş distirê? A, tabî. We berê malê we li hevdû lê guhdar dikir. A. We bi hev re hîç tedrîb perwerde ber muzîkê hûn perwerde bibî? We bi hev re tedrîb kirin ti carî? Prova. A. Yani we hûn zanin pê yanî. Dengê bavê te çawa ye? Wellahî eke tiştekî ji te re bêjim. E fermo, kerem ke. Yanî tiştê ku ez zêde zêde ji xwe razî. Belê. Dayika min Belê. keça hunermendikî ye. Belê. Bavê min Belê. xorta şêxikî ye. Şêx Mirûd yanî. Mele, sofîn yanî. Aywa. Belê. Hez Yanî nake. her ciya de ez temam im. Ew hez nake ku dayika te strana bêje ya. Hez dike, Hez ama dike. hez Û ew dike. xwe jî dibêje? Na. Meletiyê dike yanî ezan Nihayet. nake. Heta bazdan nizanî bazdan bikira. Belê, belê, belê. Baş im, spas dikim. Em niha hinekî bi kalor bipeyivin. Bi kalkê were yanî ê min birê min in ne ne kalkê min. Em Bavê Elî te zanîbû ku hevala Aras wiha xweş strana dibêje? Welleh min dengê wê gudar nekiribî car. Cara yekem. Ez bawer im ku te zanîba 10 salî wê te nêbixwer gerandiba ji bo hinekî carê bi ter Ya derketiba. delal rastî ye. Bes min pê hesiya min gazî dike dixwaze xwe bigihê fen ji mêj da. Belê. Tema her welatekî adet û teqlîdê xwe hene Belê, û belê. xwe ne. Heya niha cem me Kurd axê bira ji min nexeyrin yanî xwe vatê ino îstronek ji pîreka re şerm e. Belê. Ev tiştê niha gerek cem me êdî rabûyê û hêdî hêdî wê bêtir jî rabû îşele. Belê. Em di wê hêvê de ne. Ê were delal illa ya yekê bibe pêşeng, pêşkêş yanî. Rast. Ji min de ez emrê min va qas sar keça min jî dunyê xwe de yanî di kellê gelkî fen ji çûkiya wê de tevli xwîna wê bûye. Ji ber ku her tim li malê jiyan kiriye ew. Hûn her tim li malê li ba wê strandin û ew jî guhdar kiriye ne li ba we bijîn xurfa dida li oda dida guhdar kiriye. Belê belê tevli xwîna wê bûye bela tel dinyê. Yanî behs gaziyê xwe dikirin lew bav Qeyma helbestin cem min jî hene, ma ez jî kurdiya xwe dime. Hadî yanî ez pîrek, a pîrek, çima pîrek, ez jî kurd im. Belê. Ma ez jî dinyaya xwe hez dikim, ez jî ji miletê xwe hez dikim, ez jî ji mebdeê xwe hez dikim. Min got keça min. Tu zemanî em tê de diêşin û miletê em niha di nav de diêşin, yanê 5% giyan e. Rast. Bes 95% bên sedî dehe bi yanê Hîna hîna nêberê erê û na. tevgerê de belê. Wê neqdan ser me bibin tema zeman e. Belê. Bavê Elî em wek dizanin hûn ji dervê Efrînê jî hûn pir derdikevin û em karin bêjin hetanî li Bakurê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê gelek hem mesela ku hûn bi demekî dirêj di nav hunerê de di nav fenê de ne hem jî hûn derketinê gelek dera we stran jî gotî pir hatiye bîstin. Ji Efrîn pê ve bêtir hûn çûbûn ku ji dervî welat? Karin yekê behs bikin. Wele welê delal bi nisbetî yanî em bi. Ser usurineka, ser gera usurineka em li tu deran negeriyan. Însanekî ku wan nexwa vê reh bê, qeyd min a ji te re got me re ji pêşê jî birhana dibê. Yanê me gul mûsîqeyê alemê dina, gul tembîra dina, gul filan dina. Pişt re tabî em neçûn cem huner hunermendên ku em pê bielimin, bes heşê me kom kir hevdi. Belê. Pirekê me zarokê xwe dikirin xewê me digîra. Bavê me pirekê wî zarê xwe dikirin xewê digîra. Em miletekî didbirînin, dilî me tenik e, em zû bi tişta dihişin. Belê. Hûn dirin Lubnanê carê ji bo şeva, ji bo şevbêrika? Ji bo ustirneka na. Hûn neçûn şahiyê Lubnanê? Şahî û dawet, şa. Daweta em neçûne bes. Şahî. Şahî di munasaba. Belê. Ji dervî Lubnanê di nav Kurdê taybetî li Kurdê Başûrê piçûçik hûn dirin aliyê Cezîrê wan dere ya ne? Maden sêrek nar. Belê. Û hatinek we Ewropa hebû. Hinekî em behsa wê jî bikin. Hûn gihaştin heya ku ku we dîtin wê dekê? Heval di 76 a 77 a de ez pênc sala her sal diçûm. Belê. Hûn diçûn ku? Em dibirin bi wesîtê ser navê Munezemeyê UNESCO. Belê. Belê. Merkez Seqaf El Alem. Belê. Bela Tellînê. Wena ji xwe re gidarî temîrê dikir, ji xwe re digeriyan li tiştê xerîb digeriyan. Belê û belê belê. Hûn diçûn kîjan welatî bêtir? Wele em diçûn Ewropa yanî Holenda em diçûn du bajara me konserê de Amsterdam Den Haagê. Belê. Barîzê em sê xetira çûn Barîzê û şimalî Barîzê heta Muhît Atlantîk em diçûn. Bajarên ber wê avê de hene lê leng lê leş em va deragirin. Ew cê ku hûn diçûn sade Kurda dihat li we guhdar dikir ya ji miletê dikê? Na, ji miletê. Dibe ku Kurd jî nav da, tu dibînê Kurdê me belayê. Belê. Bes konser ne xas ji Kurda re bû. Belê. Ji warê ziman de we tu astengî dikişand, we tehde dihat ziman we çawa xwe îfade dikir? Mutercim bi me re bû, tercüman bi me re bû. Heta esirnekê me, me wextê esirnek digotin, du xort Kurd ji mêj pê li val werin. Me li Fransa digot, bi Fransî tercüme dikirin. Belê. Wextê Fransî me çi digot, wa jî den dikir, komputer yazi dida wa miletî. Belê. Û vê cara dawî hûn derketin Ewropa, ew kîjan sal bû? Cara dawî ez pêrar ji wir hatim. Pêrar ji wir hatim. Hûn çûn heya ku dekê wek? Heval ez çûm me tê vê xas nas. Hûn çûn televizyonê ewî çaxî û jê pê ve li derek dil we li tu şevêrk filan şahî filan çê bû? Na, na, em baxliyê me tê vê. Hûn bûn mêvan wê dekê, hûn mêvanê wir bûn wê dekê we hûn derketin konsera televizyonê. Belê, baş. Em niha çi. Kî govendî û hena bi hev re bêjin. Hûn ê hemû bi hev re bêjin. Baş e, em guhdar bikin. Fermo. Pepîkal serê kelê yer yer gidî meyro Pepîkal serê kelê can can gidî meyro Di xwînê sala xelê yer gidî meyro Di xwînê sala xelê yer gidî meyro Yal meyro hal meyro yal meyro hal meyro Heyle çogê min meyro lê runya çavê min meyro Heyle çogê min meyro lê runya çavê min meyro. Pepîkal. Ser zeytûnî delalê meyro Pepîkan ser zeytûnî şîrinê meyro Dixwînê jî yasînî Şîrinê meyro Dixwînê jî yasînî Delalê meyro Deng mîman dengê Emînê Şîrinê meyro Deng mîman dengê Emînê Delalê meyro Çima tu cana dişînî Delalê meyro Şûrê te wekî qurşînî Şîrinê meyro Şûrê te wekî qurşînî Delalê meyro Hal meyro yar meyro Hal meyro yar meyro Heyla çûkê min meyro Lê dunya çavê min meyro Heyla çûkê min meyro Lê dunya çavê min meyro. Pepîkan serê gelê hol hol gidî meyro Dixwînî dengê elê can can gidî meyro Pepîkan serê gelê hol hol gidî meyro Dixwînî dengê elê can can gidî meyro Hol meyro yar meyro hol meyro yar meyro Heyla çûkê min meyro nûrun ya çavê min meyro Heyla çûkê min meyro nûrun ya çavê min meyro. Pepîkan ser belanî delalê Meyro Pepîkan ser belanî Şîrinê meyro Dixwînê ji Qur'anê Delalê meyro Dixwînê ji Qur'anê Şîrinê meyro Tu bî pepûka zozanê Delalê meyro Tu ye pepûka zozanê Şîrinê meyro Kurdê me lê vî Xwedanê Delalê meyro Kurdê me lê vî Xwedanê Şîrinê meyro Dest kuştim dirxananê Delalê meyro Dest xarim dirxananê Şîrinê meyro Hal meyro Yar meyro hal meyro yar meyro Heyla çûkê min meyro nûrun ya çavê min meyro Heyla çûkê min meyro nûrun ya çavê min meyro. Ha ha Me bênkadê ji hevala Aras pirsyar kir me got tu hîç poşman bû got tu keçika hunermendekî. Baş e hûn hîç poşman bû we got ya xwezî ez ne dengbêj bam bila hema ez çi bam. Hîç tê wiha ber çêbû ti carî di jiyana we de. Ya me A te. Naval ez gelek ji Xwedayê xwe razî me dengbêjim. Yanî tu dikarî bêjî ez carek dihatibam dinyayê ez dîsa dixwazim bibim dengbêj. A. Ez ji dengbêj dikim xwe xizmetekî di derya milet de ye zanî. Belê. Em dêndarê miletê xwe ne Em ê bimirim û cak din xurt vegerim dinyayê û ez vek vek kayî bikim. Dîsa vî karî bikî pir baş e. Pir tiştekî xweş e însanekî gava ku bi dil û xwe karekî ku jê hez bike bike û li hemberî wî ji tiştê ku dixwaze bike bi rastî jî Kar ji kara ferq heye yanî xaseten yanî ille ille bi rastî karî fen û musîqê yanî musîqe bi xwe ne luxetikî tenê Heta haşa î dengê min derê heta heywanat jî fêhm dikin. Belê, belê. Em ê niha strana wî dawî jî bistînin ji ber ku em gihaştin dawiya bernama xwe. Belê. Hûn ê niha ji me re çi bêjin strana dawî? Em ê stranek govendî bêjin. Baş e, em xatirê xwe bixwazin dûra min ve guhdar bikin. Belê, ser çav. Temaşevanê hêja em li vir gihaştin dawiya bernama xwe. Lê beriya ku em bernama xwe biqedînin, em zor zor spas dikin ji bavê Elî re ya jî wek ku dibêjin Mihemed Elî Tîco re. We û hevala spas dikim. Û keçika bavê Elî hevala Aras em zor spas dikin. Û dîsa lawikê hevala Aras hevalê me Mihemed û xwişka wî Sultan û birê wî li ser durbekê Ûsif û mamosteyê me yê saza elektro hevalê Arif Hebeş. Em zor spas dikin ji xebatkarê bernama Zembîlfiroş jî heya şemiyek di em dibêjin bimînin xweşiyê di niha dîsa wûn û bavê Elî û zarokê wî pevr pirm. Roj be xwedê qismine Roj be xwedê qismine Lîg roye ye şevlo ya lîg roye ye şevlo Li ser çavê ezana min zay şerê dihevkeve Li ser çavê xezala dilo min zanî şerê dihevkeve Kozê zozana bilind dilo Binî da berfê dikeve Berfê li ser berfê ye dilo Li ser hev dikeve Mela dijmin demiş villa Ji ber kerê navla nereve Mela dijmin demiş villa Ji ber kerê.